Rîbarê Hişkerû bi dirêjahiya bajêrî di nav senterê Duhokê de derbas dibît. Salane demê baran barînê de aveka zor li wî rîbarî kom vedibît û hejmareka zora malan dikevne ser lêvên wî rîbarî. Xwedê bes ew dîwarê dayê û çi dîne. Xwe sab jî nekir heke sab jî kiriba ew ber ez da piçekê teektîr lê manî dilê min da mezbî dibît. Bes min got ên dîk piçekê bike ser vê axê da hema av nebe nekire ser. Daxwaziya hewe çi xale? Xwedê da û daxwaziya me daxwaziya me ji Xwedê ye. Bes bo me dirist çêken ku xanîkê me av nebe. Pa mal û halê me jî ev xanî ye. Me çi dî nîne. Heve çend sal e hîn vê? Xwedê eve 21 sal e. 21 sal çend cara av rabûye? Xwedê her sal ya kêm bû. Bes eve du sal e siye. Behr e behr. Erê wallah behr e. Yanî em gelek û gelek ji xanî xwe tirsîn. Vê gavê jî dilê min e êmaz dibîte. Bes ba ez bêm çi nema dîwarekê li ber belkî nexişiyêt. Wallah bira em ji xwe ditirsîn. Çawa em ji xwe natirsîn? Şivê dî şivê dî bi Xwedê eyalê me dilê wa destê to da. Bi Xwedê heta saet êk û duyê şevê em nenivisîne. Heta barana rawistayê. Heta baran rawistaya. Şinê Tu bes malê me bibîne hemî çaş esman yê hatî yê hatiye xwarê. Ne nivînk mayne, ne mal yê may, ne erzaq yê may. Baba îlacekê li halê me bikin. Îlacekê li halê bikin. Erdekê bidene me. Hema daîmî ji bizanîn tiştekê ji xwe bizanîn. Hemî sala. Kanê qereboya çi ez gorî qereboya çi ye ma ev hikmeteke bê 300 hezareka 250 hezareka bidetin ev qereboye? A ma ave berê xwe bidê. Eve hende sal em bin va naylonka ve. Ma em ê ji bisurmanîn, em ê ji kurdîn, em ê ji hemî ne. Hema îlaceke êl me bikin û vêca. Eve çend car e av dete malê? Kuro çawa eve çend car e? Kuro wela hezar car em ê direvîn. Xwedê eve medrese ye, eve medrese ye. Heta veka baranê dihêtin dê xwar dayne di medresê ve. Pitir ji sê çar car e afrabûn li wî rîbarî dirust bûye. Ziyaneka mezin ya madî gehandiye xelkê wan mala. Sala borî jî afrabûn dirust bibû. Sereray seredanên meydanî yên Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê yê berê û qaymiqam û parêzgarê Duhokê bo çareserkirina wê arîşê lê heta niha ew arîşe çareser nebûye û ev sala jî li demê baranê ew xêzane ditirsin. Eve 25 sal em di vî halî de vê Quranê serok par pêrar hate vêrê biryar da got îlacek li va feqîr û jara bikin kes çi îlac Ferhat Edrûş jî hate hindav serê me medresê ve eyalê xwe me revan bû me got me xwe bite ber dest û pêtî me gotê bo xatira Xwedê îlacek li me bike parçekê erdî bide me dam eyalê xwe bikeyne dibin me bes ev rezalete ev feyzana bi Xwedê her sal feyzan li malê me dikevin. Di niha de werzê baranbarînê û zivistanê ye. Xelkê serlêvên rîbarê hişkeroy dijîn hejar in û dixwazin dengê wan bigehîte layenên peywendîdar. Lê rêveberê av û solîna bi wekalet bi bihaneya ku rêveberekê bi wekalete û bi fermî nebûye rêveber, amade nebû lêdwanê bo gelê Kurdistan bidet. Karwan Sadiq Gelê Kurdistan, Duhok.